Babetê oksîjînê bû, çawa oksîjîn tête dabînkirin, babetê me'melê me yê oksîjînê bi çi şêwe ne, bi çi aş dane û çawaniya ku oksîjîna şil bête bikarînan baştir e an jî oksîjîna eva ne şil bête bikarînan bo nexweş taybet bo nexweşê koronayê. Ev babete hemî hatine gengeşekirin û hinde gelek têbînî û bo me hatine diyarkirin, gelek dîpçûn û gelek serinc me hatine rikişan bo gelek babeta ku li wanê hindek ji wan em pê nehesiyene, hindek ji wan jî ku me bi wan ron kiriye. Gelek babetê dînê girt raporta wan jî ku dihêne dîrasekirin di lijnek bête pêkînan. Sebaret bitlêt oksîjînê berêzan êk jê ev bitlê henê bo me'lûmatê twe mêjûwa berhemînana bitliya ser hatî nivîsînê. Her aletekê mêjûwa berhemînanê li ser hate nivîsîn wate wî mêjûwa bi serveçûnê ji ya hey dîmayîkî hey. Du, Nexweşxanê Tirkiya taben em çûnê mêjû taben ev bitle 10 sal e standartê wî yanî ev bitlê ew dî yanî yê çêkirî meselen heyva 11 bête çêkirin 2014 heyva 11 2000 meselen 24 eve dişte pişkinînê. Ya siyê taben me eve gelek giring e nexweş taben eve li Herêma Kurdistanê hemiyê me amîrek nîne evan bitla pişkinîn bo bête kirin ka cê nîva vê bitlê çi lê hatiye. Ji ber ku ev bitlê henê wextê tê te dagirtin nêzîkî 100 heta 110 pawina quwet çite vî bitlî. Eve ew tebeqaş nav bitlî da xirab dikit piştî muddehekî. Wate çite ser asinî. Evet bit sebebê jengarê. Taben eve nexweşxanê Tirkiya me dît evana li kargehê berî bitli çite dagirtinê çite testî. Eger testî da derneçû nacih nebî naçite dagirtinê. Lewma em muhtacin me taben me pêşniyar kirî ku cihazek ji vana bête deynandinê her parêzgehekê wê gavê ev muşkîle dê hel bin. Ji ber hindê çiku ev sebaret cenabê we ji behs kirî belê me hendek bitil vekirin fi'len rêjeka mezin a jengarê ya tê de.